Silav gelê hevalan werin îro jî em li ser dirêjayiyê biaxivin. Wek min ji vîdyoya berê de ji we re gotibû ez ê li ser hemiya re derbas bibim. Em ê li ser çawa vegerînin hevû de em ê bifikirin, an jî dirêjayî bi xwe çi ye em ê li ser bifikirin. Dirêjayî em dikarin bi cedwelê ve an jî şerît metre an jî bi mezro, bi navê wêne de mezro ye, em dikarin bipîvin. Pîvaneke ji bo ku em dirêjayiya tiştekî bizanibin, dara du xala de çi qas mesafeyan vêya bizanibin, em dirêjayiyê bikartînin û em şerît mezro, navê wêne de mezro ye, an jî cedwelê bikartînin. Vaya ji ber ku çima em cedwel an jî şerît mezroyê bikartînin, ev gişt derbarê çi qas kandayî mezin e, ji ber vê yekê em vêya bikartînin. Weke mînak heke hûn dixwazin li vê derê maseyekê bipîvin, dirêjiya wî û ferahiya wî, hûn dikarin cedwelê bikar bibînin. Va cedwela 12 santîmetre ye. 12 li vê derê heyî jî hepse li vir a hejmareyî tinê nayxwanî. Bi vîya weyî em dikarin dirêjayiya vê maseyê bibînin. Dirêjayiya vê maseyê em dikarin bibînin vîya weyî. Ev dirêjayiya wê ye, ev ferahiya wê ye û ev jî em di vir de bêjin bilindayiya vê maseyê ye. Em vana gişka bi vîya weyî hesab dikin. Vekî din dema ku em dirêjayiya bilindayiya mirovekî hesab dikin, an jî bilindayiya darekî em dikarin hesab bikin. Banan hemî di derbarê dirêjayiyê de vedibe û mirovekî an jî darekî weke metre ve em dikarin hesab bikin, bi santîmetre ve em dikarin hesab bikin. Tiştê hîna biçûk be em karin bi mîlîmetre ve hesab bikin. Hîna biçûk bi jî em bi vana gişka ve hesab dikin. Ev jî weke mînak di vir de jî di navbera du dewletan de an jî em bên du bajaran de hatiye pîvandin. Vê derê em nikarin weke cedwelê bikarbînin, kirasî em nikarin cedwelê bikarbînin. Divê em tiştekî din bikarbînin. Ew jî çawa dibe, ew jî em va yekeyên di metreyê di dirêjayiyê de em doşî hev dikin. Vana yê mezin heye, biçûktir heye. Çima em vêya bikartînin? Ji ber ku dema ku em vêya bikarbînin, nehewce ku em gelekî hejmaran bikarbînin. Weke mînak di nav bajara de em bêjin 4000 zêdetir vira em bêzin 10,000 kîlometre heye. 10,000 kîlometre heye em bêjin. Heke me bi metroyê ve bigota, di vê derê de hûn dibûne kîlometrek 1000 e. 10,000 kîlometre çi qas metre dike? Vîya hîna menê bi hezarî ve jî caran bikire. Yê bûya çi? 1000 carê de yê bike çi? 1, 2, 3, 4 yê bûya 10 milyar metre menê bigota. 10 milyar metre. Yani heke me îro bixwata tenê li ser metreyê ve biçiya menê bigota 10 milyar metre. Hema em dibêjin çi? 10,000 kîlometre em divê. Ev jî çer dike? Alî me dikû ku em hinekî biçûktir hejmaran bikarbînin, hejmar pir mezin nebin. Bi vî alî de jî em vêya bikartînin kîlometre. Ev weke hevcihdariyek bifikirin ku em ji ber vê yekê bi vana bikartînin û divê em vana jî bizanibin çito em vana diguherînin hevû de. Weke mînak zatî a yekitiya pergela pergela yekitiyê de ev weke yek tê qebûl kirin. Yani
اصلي ام بمت ام دما كنت بيجن متر ام بماي ناستكن متر ايفا ناستكن جبر فيها كيجي وانا افقه الكريه بكم مينا كان بيجن يك متر اه يك متر يك مترك يك ديكامتر يعني هرجع برجور درن يك ديكامتر دو 10 متر يك هكتامتر دو 100 متر كيلومتر جي دو 1000 متر ام كانوا واجي بيجن 10 متر كيلومترك دغمترك دقامترك 1000 متر هكتومترك 100 متر هكتومترك 1000 متر جي كيلومترك وكون دبينن تمي تشربوية تمي بالدهافة هاتي جاران كرن بالدهافة ور جاران كرن دو السد بالدهافة جار ور جاران كرن دو بالده بالدهافة ور جاران كرن دو بتش دو 1000 هرتم ارگاوا کن بر رور چیه مگوتیه چه مگوتیه بالدهافة جاران بکه ایجاد برجر دا جی متركك متركك 0 خال متركك هنا دوه دسیمترک چربو ما اساس به پاری دها کر دوه دری دا جیم چر دکن ام هر جارا برجر تین ام پاری دها دکن هر جارا ام برجر ورجی ام پاری دها بکن پاری دها دکه هتانی وی دری هرتم پاری دها دکن دما کو دسیمتره دا ور سانتیمتره ام پاری دها دکه سانتیمتر تا ور میلیمتره ام پاری دها دکه yalnız mikrometre ve kun dibînin divê derê de parî daha nebûye vêya jî di mikrometreyê de vêya jî weke ji ber ku ev hejmarana heke ji ber ku ji bo çi me hewcetî ji vir re diye ji ber ku em dixwazin tiştekî hîna biçûk ra serenê tiştekî hîna biçûk bixebitin me xwestiye ku em navekî li wê bikin gotiye mikrometre ji ber vê yekê jî vê derê bi dehan ne bi rewşunda bi dehan ne bi hezarî ve par vedibe bi rewşundayê de bi hezarî ve par vedibe bi hezarî ve par vebûye sê tene sifratî wekûn dibîne di vê derê de jî sê sifrê denê hîna war paş wir di vê derê de jî hîna sîyê denê were a vê hesabî hetanî pîkometre femtometre atometreyê tê vana jî ji bona tiştê ku herî biçûk em bikar bînin em vana hatiye amade kirin atometre femtometre pîkometre nanometre mikrometre milîmetre santimetre desîmetre metre dekametre hektometre kîlometre hîna li jor vî jî heye ev jî ji bona derveyî dinyayê dema ku em dixwazin di navbera rojê û hîvê de çi qas mesafe heye di navbera rojê û dinyê de çi qas mesafe heye hêna li ser vîya jî bi hesabên jê re dibên hesabên astrolojîk hene hêna ser vîya jî hene hema niha werin em tenê vane bizanibin hetaniya ji we re bêm niha hew hûn hetanî milîmetreyê bizanin bes e hûn vira bizanin bes e ji ber ku ji xwe vira zatî em bêjin gorî matematîkê de re dibêje her cara tu berjor derre weke mînak em bi cisnê bi metreyê ve bifikirin me metre her tim bi deha ve caran kiriye hek wextan berjor derre wexta tu berjêr tê jî tu metreyê her tim bi çer dike bi dehan ve par vedike berjor derre caran dibe berjêr derê par vedibe hema di vê derê de tiştekî yanîş fehm mekin di vê derê de veke mînaka ji dêm kîlometrek 1000 metre ye yanî dema ku ez derim berjor ez nayêm metrek çiqa kîlometre ye ez dîyim kîlometrek 1000 metre ye tu rûya dîyim hektametrek 1000 metre ye yanî bi rastî di vir de
Bi vî awayî kes mînaka em di vir de dibêjin hûn parveyî diha dikin ya jî bi diha caran dikin, kes vî hesabî hesa me re navêje. Dibên çi? Divê kî kîlometrek 1000 metreyê. Erê me fehm kir. Divê heke kîlometrek 1000 metre bise. 800 metre an jî em bê 8000 metre çend kîlometre ye? Bi rastî vî avayî em diaxivin. Dema ku em vîya dikin jî em dikarin wisa bifikirin 8000 kîlometre 8000 metre çi qas kîlometre ye. Tişta ku em zanin kîlometrek yek kîlometrek çi ye? Yek kîlometrek 1000 e. Di vê re dema ku em vî hesabî dikin wisa bifikirin yek kîlometrek 1000 metre ye. Heke wisa bise 800 hûn di vê derê de bala xwe bidinê. Ez ên ku wek hev li hêlekî ez dinivîsim. Yani li jor 1000 metreyê li jêr 800 metreyê û ez duyêm vê derê bûçe. Dema ku em vê hesabî dikin, divê em carandina nav hev û derî hev bikin. Meqala hesabên ku tê de herfek hebe meqala van kiribû. Wê derê em jê rabêjin bira nav vê xebe. Navê vê bira xebe. Ez ê bêm çi? Ez ê bêm 1000 cara xe metre dike yek carê kîlometre 8000 metre. Di vê derê de li vira kîlometreyê vira metreyê. Wek hûn dibînin di vir de jî metre heye, di vir de jî metre heye. Em vana bibin, bir evana tin nebe. Bi rastî dema ku em dinivîsin em bêvan dinivîsînin. Ji ber ku em guhin zatî bibînin ev çi ye, çend kîlometre ye. Heşt di vê derê de dema ku me va hesa wana dikir, çi get dest me? 1000 xe 8000 e. Di vê rewşê de xe çi ye? Dema ku em dixwazin vîya bikin, divê em bîya bavên hêla de bînin bîra xwe min ji we re gotibû dema ku hûn carana li pêşiya herfê an ku nirxa ku em nizane hûn bavên hêla de çer dibe çi karî dike diguhere. Weke mînak di vê derê de caran bise, di vê derê de ê bibe paran. Di vê derê de jî 1000 were jêr. Di vê derê caran bû, vê derê par ve bike. Hat jêr, va sifrana hemî hev û diber. Di vê derê de jî bû çi? Bû heşt. Heşt e. Xe heşt e. Me di vir de gotu çi bû? Yek kîlometrek 1000 e. Vê rewşê de vira çi ye? 8 kîlometre ye. Zatî 8 kîlometre. 1000 metre 8 kîlometre ye. Em yekî din tiştekî din bifikirin. Em bêjin 20 metre çi qas santîmetre dike. Ji ber ku divê em di navbera van de biguherînin hevû de 20 metre çi qas santîmetre dike. Em berê tişta ku em ê bizanibin ev pirsa me ye. Berê em ê ji te bizanin çi ye? Em dixwazin di metreyê de vegerin santîmetreyê. Vê rewşê de em ê bêjin çi? Em ê bêjin 1 metre çi qas santîmetre ye. 1 metre çi qas santîmetre ye? Werin em bibînin. 1 metre çi qas santîmetre ye? 1 metre çi qas santîmetre ye?
يك سانتيمترك ده يك سانتيمترك يك سانتيمترك صفر خال صفر يك مترية. تمام ورنا فيها بقرن صفر خال صفر يك سانتيمتر آگام نوال جور دوینم ویایه هکی ام ویا دکارن چاوا بنویسینن ام دکارن یکی بنویسینن وک مجور را گوتبو هنا براستی مقاله وان نکر حجمارین بخال تما کن بقاله وان دکن ام دویجن ام حجماری دنویسینن و قاسی کو حجمار لپاش خالی هنه براستی از باور دکم مقاله فیا کریه ده ماتماتیکی ده هنه ام صفر هذا نویسینن دوی داره ده بوی چه بوی زد ام via kanım via vayjı بنویسینن دوی داره ده دوی چه یک سانتیمتره یک به صدا پار و ببه متره یه اما آگو از دخوازم ویا نه آگو از دخوازم از بون متره براتنی بمینه وی درشه ده جم چر دکن لوی داره پار کرنه اوی بچه امی جاران بکن درو هندور جاران بکن دما کم جاران دکه ده چه براستی ام جارانه امی ویا باوین هیلا ده امی متره تنی بیلن شبر کم بخوازم بیجن یک متره چوخا سانتیمتره یه اف جی ذاتی حسانه مترك دوتشه به دها هزار سدی به یکی جاران بکی بچه ای بو سد یعنی و به کارا بیا ایج دوه 100 سانتیمتره چیه مترکه یعنی هاگ جمره لازم و یایه فردام بیا زانن یک مترک 100 سانتیمتره برسامت شو 20 متر چوخا سانتیمتره 20 متر چوخا سانتیمتره و کند فردا دبینن و چند قات زیده بویه از به ریاک جدان هذا فكر مو حال جبر سفيدتم واسد قاتي زيدا بويا افي سد قاتي زيدا بويا دوتش دو هزار 2000 سانتيمتر دو هزار سانتيمتر يعني 20 متر جي 2000 سانتيمتري فيا واي ام فيا جي بكارتينن د د ميناكا قبل ده من فيا واي درو هندر درو هندر جاران حساب جاران کربو اما ایجا من نکر مگو چه هو مگو چند قات زیده بویه متر دا هو حجمار چند قات زیده بویه 100 قات زیده بویه هکا وسا اوی 100 قات زیده بو بفیا وی لسر بفکرن هون بچا وی هون دکارن حساب کی بکن جاق د عقل خود استاندارد کی بگیرن و گوری وی حساب بکن ام وا بکن ام ورن دیسا جور ام وسا بفکرن ایجا ام دخوازن لهر دره بیجن چه ام دخوازن لهر دره بیجن یک متره چیه ام دخوازن وی حسابی بکن ez vana kişka bigrim werin em li jêr ez dixwazim bayekî din riya we bidim ji ber ku ez dixwazim min baş fam bikin semînû erê ez ê vêya kişkî jê bim ana nam ra nelazim e ve yekana bire bimîne du tane çû tiştik nawe ez ê îja li serî metreyê biaxivim ji bo ku di aqilê we de bire alternatîfek hebe ku em çi dot çawa difikirin ji ber ku vê derê min bi vêya weyî nivîsandiye hinekî dijor de tê hejmar li jêr dihayî biçûk dibe metre bi rastî de matematîkê de ve rast hema ez dixwazim baweyekî din jî nîşanî we bidim di vê derê de em bêjin kîlometre dibêjin kîlometre ez ê de her derê de bêm yek metre çiqua ye yek metre çiqua kîlometre ye yek hektometre çiqas metre ye yek metre çiqas hektometre ye yek metre çiqas dekametre ye yek metre zatî yek metre ye yek metre çend çiqas desîmetre ye
یەک مەترە چوقاس دەسیمەترەیە ئیژا hûn dibînin li her derê ez yek metreyê hesabı yek metreyê dinirim. Vîya bibînin yek mîkrometrê ez ê nevêm vira zî vî hesabî berdim niha ji vî hesabî dev berdin vira niha me re gerek nake werne min niha vî hesabî nekin bira bimîne ji ber ku ew ser li paş dahîne sisiyê dive jî dibe ne hewcedarî were li serê vîya bifikirin bi vîya wayan bêjin dema bêjin niha yek metreke erê yek metrek çi qas deka metreyê em berjor diçin me got em çer dike me got bi dehan em lê zêde dike bi dehan caran dikin di vê derê de hûn bibînin yan hema di vir de çû di vir de me got dehan û caran dikin duhû qaskin da metre hema di vir de jî ez dijî wê duyêm ez duyêm yek metre li her derê çiqayî yek metre bi zimankî ve em biaxivin em mînak em di kurmajî de matematik çi ye di kurmancî de matematik çi ye ez dibêjim di her zimanê de jî ez duyêm di tirkî de matematik çi ye di îngilîzî de matematik çi ye bi vîya wayî bifikirin an jî metre vê derê de jî her derê de ez dixwazim bersiva metreyê bibînim yek metre di her derê de dike çiqa niha her cara em berjor derin ev ê berjor daha biqewete hêza wî daha mezin e û her deh carî jê meztir jî heke wisa ez bêm yek metre çi qas hektametre ye werin em vîya bînin di hesabê jor de hûn binirin yek metre yek di vê derê de hûn binirin yek hektametre yek dekametre sed metre ye yek metre dike çi ez dixwazim metreyê tenê berdim em ê parve bikin ne wisa em ê bi deha yekê bi deha parve bikin ji ber ku vê derê metre ye vê derê jî dekametre ye ez ê vê dehê bavim vê derê ê were jêr yek bi deha dike çi yek bi deha parve bû dike çi dike sifir nokta sifir xal yek dike erê îja berjêr bibe îjan berjêr bibin yek metre çi qas desîmetre ye yek metre çi qas desîmetreyê dibêje îja werin hemerin jor dîsa di vê derê de jî wek hûn dibêjin yek desîmetre min gotî çiqa metre ye bi vîya mekanî çawa binivîsandina mekanî wek bi vîya wayî binivîsandina ev metre yek desîmetre ye ez dixwazim metreyê tenê berdim veya desîmetre ye ji ber vê yekê ez ê vîya bavim mêla te parvekirine ê bi caran di vir de dibe çi metre dibe deh desîmetre dibe deh desîmetre vir de jî dibe deh desîmetre vira dibe deh desîmetre îja di vê derê de çend bû ez gavkê berjor çûm min bi deha parve kir bû sifir xal yek ez yek du gava herim ez ê bi sedî parve bikim ê bû sifir xal sifir yek ez bi çend gavê de herim yek du du sê ez ê bi hezarî ve parve bikim ê bû çi sifir xal sifir sifir yek bi vîya wayî dibe çi metrek sifir xal sifir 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 yek kîlometre ye ve jî hektometre ye îja di berjêr dibim jî ez ê caran bikim em ê caran bikin îja jî yek metre deh desîmetre ye min gavkê hatim bi deh desîmetreyê du gava werim ê bû sed ê bû çi metrekê ê bû çi metrekê bû sed santîmetre ez sê gava werim ê bû hezar santîmetre hezar milîmetre wek hûn dibînin metrek di cisnê metreyê de em bixwazin binivîsînin jî bi vîya wayî em dinivîsînin yanî wek hûn dibînin
hejmar bi xwe nevekevin. Hema li ber wan çi heye gelekî girîng e. Êdî matematîkê de divê hûn vîya pir xweş bijanibin, pir xweş fehm bikin ji ber ku wek hûn dibînin di vê derê de hezar li jor e, dihêla de hezar li jêr e. Ev çito dibe ji ber ku li ber metre heye. Aliyê din de li ber vira çû kîlometre heye. Yani kîlometre heye. Kîlometre dahî mezin e. Zatî tişta ku standard herkes dizane hezar metre kîlometrek e. Herkes vê standardê dizane. Hezar metre kîlometrek e. Herkes vê standardê dizane. Aliyê din de herkes sed santîmetre jî dizane. Ji ber ku vana ê ku em gelek caran di jiyana xwe de bikardînin, em vana dizanin. Hema êdî me pir nebihîstî ye, hema di vê derê de matematîk hesayê wê çawa ye, di vir de qal têkirin. Di fîzîkê de jî ev tê bikaranîn. Ji ber ku matematîk û fîzik bi rastî di nav hevû didene. Bi vî awayî nav hevû didene. Matematîk yek e, fîzik yek e. Herê, vanayê de hecedarî jî re tune ye. Ev vîdiya jî qaskanda bû meqala doşîyevkirina mezinahiyên metreyê kirin, dirêjahiyê kirin, navê vê dirêjahî û ev vîdiya viqasî vê gavê xatirê we. Em ê di vîdiyên pêşî de ez bawer dikim em ê qala çi bikin? Em ê qala demê bikin. Em ê qala demê bikin. Di vir de jî em ê wer berdewam bikin. Çend tune vîdyo hene em ê giştî di fîzîkê de amade bikin û kar ve bikin vê gavê xatirê we.